Gera li Simurgê Ramazan ölçen çûn vegeriyan û dîsa xwe dîtin meger Simurg ew bixwebûn. Di vê nivîsê de dixwazim li ser pirsgirêka Kurd em bi hevre bifikirin. Gelo heqîqet xwegihandineke yan na heqîqet bi hevre tê înşa kirin. Ev pirs girîng e. Ji ber ku bi heqîqeta xwe em dikarin xwe heyî bikin û azad bibin. Ferûddîn Atar di pirtûka xwe ya Mantikût Tayr de piştî 100 salan jî ji me re hîn jî dersan dide. Heqîqet li serê çiya kinîn e. Derewîtiya bi hevre ya xweguherandinê ye. Atar ji me re bi pirtûka xwe vê dibêje. Di 100 sala 12 de nivîsandiye. Weke wan bi sedan çûkên ku di çîroka Atar de behsa wan tê kirin, em jî di nava lêgerînekê de ne. Em li nasnameya xwe, li aîdiyeta xwe, li rabirduya xwe dipirsin. Em herîzê de jî li jiyana bi hevre digerin, heqîqeta me jî ev e. Li vir em jî dixwazin Simurg weke metaforekê bikarbînin û li pirsa Kurd binêrin. Belkî jî pirsa ku em bipirsin ev be. Gelo heqîqet li ciyekî ye ku civakek bi tena serê xwe dikîne yan ji wateyekek ku bi derdora xwe re bi civakên din re înşa dike. Atar dema çûkên xwe derdixe rewîtiyê tereddüt dike. Hin ji wan westandîne, hin diltengin, hin ji wan jî halê xwe memnûnin. Ji bo ku dernekevin wê rewîtiyê hema bêje hinceta hemûyan heye. Îro li Tirkiyeyê jî rewşeke weke vî heye. Hin dibêjin em ji xwe hemû wek hevin. Hin radibin dibêjin em ji xwe weke birane. Hin radibin dibêjin bila pêşî dest ji şîddetê berdin. Hin jî dibêjin ez êdî ji axaftina li ser vê mijarê aciz bûme. Lê rastî ne bi vî rengî ye. Herkes bi nasnameya xwe bi çîroka xwe dijî. Çareserî wê demê çi ye? Çawa çê dibe? Dema ku kes xwe ji ya din mezintir nedît. Dema ku herkes bi heqîqeta ya din re hevrû bibe û xwe ji nû ve ava bike, hingî em ê bikarbin behsa çareseriyê bikin. Em dîsa li çîroka Simurg vegerin. Çîrokeke beriya 840 salan hatiye nivîsandin. Çûkên ku xwe digînin Simurg tiştekî kevş dikin. Simurg encama wê rewîtiya wan çûkan e. Serpêhatiya wan e. Guherîn û veguherîna wan e. Her yek ji wan çûkan ji xwe hinek kêm kirin, hinek guherîne lê hemû bi hev re yekparetiyeke, yekîtiyeke nû jî ava dikin. Ev girîng e çima? Ji ber ku heqîqet rastiyeke ku li derve li ciyekî ye. Heqîqet encam bi jiyana hevparçê dibe. Îcar pirsgirêka Kurd jî dema mirov tenê di ser mav û heqê Kurdan de bixwîne, mesele bike, tenê meseleya nasnameyekê wê ev çîrok kêm bimîne, xwendina xwe kêm e. Ji ber ku ev pirs di heman demê de pirseke wisa ye ku civak bixwere, bi rabirduya xwe re û bi her yek ji ferdên xwe re têkiliyeke çawadanî. Divê pirs ji vê aliyê ve jî were pirsîn. Em ferdên civakekê bi çi awayî li hev dinêrin? Bi hev re têkilî datînin? Bersiva vê wê bixwere heqîqeta xwe jî çêbike. Fikra rêber apo ya neteweya demokratîk divê derê de giringiya xwe jî nîşan dide. Li dijî vê berova jî fikra netewdewletê ya tekperest ew dibêje civak bi ferq û cudayiyên xwe, bi bîr û baweriyên xwe, bi nasname, ziman û çanda xwe jî bi hev re dikarin bijîn. Yani her çûk, her nasname bi rengê xwe, bi dengê xwe, bi çûkên din re dikare bibe yek û ji vê yekê jî yekîtiyeke qewîn derkeve holê. Ev li hevhatineke wisa basit nîne. Ev ne ew reçete û formula bila keswindaneke jî ye. Ev wateya xwe kurtir e. Ev cesareta bi hev re xwegihandina heqîqetê ye. Tu yek ji me bi serê xwe wê heqîqetê nabîne. Lê dema em bi hev re bimeşin, dema em bi hev re bibin xwedî berpirsyarî û bar bigirin ser milê xwe, hingî em dikarin heqîqetê bi hev re înşa bikin. Belkî ji ber vê tişta ku pêdiviya me pê heye jî zafereke erzan û demkî wê de tir, hest û hişmendiya feraseta rewîtiya hevpar e. Bi vê rewîtiyê em ê hem xwe bigînin heqîqeta xwe û hem jî em heqîqeta xwe înşa bikin.